Newroza Netewî, Hisên Çatikkaş. Ji bo netewbûna neteweyekê hinek xalên sereke hene ku divê civak li ser wan xalan li hev bike. Li ser meselê hevparbûna dîn, dîrok, ziman û çandê ji bo netewbûna neteweyekê xalên sereke ne. Ji ber parçebûna welat, hiş û bîra kurdan, kurd di hêla netewbûnê de kêm mane. Bêguman bandora partiyan a li ser civakê jî dibe sedema berdewamiya vê parçebûnê. Ji ber ku partî û rêxistinên Kurdan li gorî bîrdozî û berjewendiyên xwe tev digerin, civak jî li gorî wan tev digere. Pêşengiya vê parçebûnê ji hinek kesên şopdarên van partî û rêxistinan dikin. Her wiha di nav şopdarên partiyan de kesên hunermend, nivîskar û rewşenbîr jî hene û piranî jî ev kes agirê di nav Kurdan de sor dikin. Ev yek herî zêde li qada medya civakî de derdikevin holê. Heke lêkolîneke zanistî li ser gotinên nexweş û heqaretên medya civakî bê kirin, dibe ku Kurd di rêza yekem de bin. Mixabin piranî jî Kurd van heqaretan li dijî hev bi kar tînin. Li ser meselê hunermendek radibe di bin navê hunerê de heqaretan serokê partî û rêxistinan dike. Piştre kesên şopdarên rêxistin û partiya din dest bi gotinên nexweş û heqaretê dikin. Bi vî awayî pirsgirêk her zindî tê hiştin. Lê belê di van demên dawî de civaka Kurd guh nade van kesan, di heman demê de kesên yekîtiyê dixwazin dengê xwe ji dengê wan kesan zêdetir derdixin. Lewra bandora van kesên xêrnexwaz her çiqas li ser medya civakî hebe jî di nav civakê de kêm bûye. Delîla vê yekê jî qadên Newroza îsal e. Bi parçebûna Kurdistanê bûye sedem ku hiş û bîra Kurdan jî parçe bibe. Ji ber vê parçebûnê Kurd di gelek mijaran de ji hev cuda difikirin û li hev nakin. Lewra heta roja îro behsa yekîtiyê tê kirin. Lê belê nikarin yekîtiyeke siyasî ava bikin. Di her parçeyê Kurdistanê de partiyên cuda û serokên cuda derdikevin pêş. Di vê çarçoveyê de jî gengeşî û pirsgirêkên nav Kurdan gewre dibin û nayên çareserkirin. Lê belê du mijar hene ku li tevayiya Kurdistanê esas tên girtin û hemû Kurd li ser van her du esasan li hev dikin. Yek ji van Merşa Netewî Ey Reqîb e, a din jî Cejna Berxwedanê Newroz e. Kurd li ser van her du xalan li hev dikin. Tevî ku Kurd li ser van her du xalan li hev dikin jî Newroz bi awayeke cuda pîroz dikirin. Lê belê Newroza îsal ji Newrozên berê cudatir hat pîrozkirin. Di Newroza îsal de civakê partîbûn di aliyekê bi rihê neteweyî Newroz pîroz kir. Li ser meselê ez îsal tevlî du Newrozan bûm ku her du Newroz jî di bajarên piçûk de pêk hatin. Ji her çar aliyê Kurdistanê Kurd bi sembol, cilûberg û rengên xwe tevlî van her du Newrozan bûn. Bêguman tu pirsgirêk jî di nav civakê de derneket û li aliyekê Hewramî govend hat gerandin, li aliyê din jî bi Şêxanî govend geş bû. Di qadên Newrozê de ala rengîn, al û sembolên rêxistin û partiyên cuda cara yekem peyamên ji Başûrê Kurdistanê hatin bi dilgermî hatin xwendin û pêşwazîkirin. Lewra Newroza îsal xwedî reheke netewî û cuda bû. Bêguman her Newroz ji bo Kurdan xwediyê taybetmendiyên cuda ye. Bi kurt û kurmancî Newroza îsal jî ji hêla Yekîtiya Netewî û peyama Birêz Abdullah Ocalan a li ser aştî û civaka demokratîk ve mora xwe dîroka berxwedana Kurdistanê da. Newroz ji cejnekî zêdetir sembola redkirina dagirkerî, înkar û îmhayê ye. Newroza îsal jî bû sembola redkirina hiş û mêjiyê parçekirî li her çar aliyên Kurdistanê Kurdan bi yek dengî û girseyî gotin em hene. Ji Urmiyê heta Qamişlo, ji Akrê heta Amedê û li seranserê dinyayê Newroz bi coşeke mezin û bi rihekê netewî hate pîrozkirin. Lewra heta niha Newroz bilindkirina têkoşîn û berxwedanê bû. Newroz li dijî Dehaq û dîktatoran serhildan bû. Newroz gurkirina agirê Mazlûm Dogan û Rehşanê bû. Newroz parastina çand, ziman û nasnameya Kurd bû. Newroz hêvî, aştî û wekhêvî bû û Newroz destpêka sala nû bû. Lê belê ji îsal şûn de Newroz bû xwedî ruh û nasnameyeke netewî jî. Di her Newrozê de agirê azadiya Kurdistanê bilindtir û gurtir dibe. Agirê îsal jî ne tenê agirê biharê bû, agirê îsal agirê aştî, hêvî, berxwedan, têkoşîn û yekîtiyê bû. Peyamên ji qadên Newroza îsal di nav xwe de daxwaza yekîtiya neteweyî dihewandin. Li tevayiya Kurdistanê civaka Kurd peyamên xwe bi zelalî berz kirin. Bêguman gelê Kurd ev peyam him da partî û rêxistinên Kurdî him jî da dagirkerên Kurdistanê. Ji ber van peyamên ji qadên Newrozê pozê faşîstên Tirk şewitî û kîn û rika xwe li dijî Kurd û Kurdistanê anîn ziman. Bêguman yek ji van jî Mansûr Yavaşê faşîst bû. Ji ber coşa Newrozê feleka faşîstên Tirk serobino bû. Lewra gelek bertek nîşanî pergalê didan ku hiştine Kurd bi vî awayî Newrozê pîroz bikin. Her wiha rejîma faşîst jî ji ber coşa Newrozê destûr neda ku şandeya dem Partiyê biçe li gel birêz Abdullah Ocalan û peyama wî ya Newrozê bigihîje gelê Kurd. Her wiha qadên Newrozê da nîşandan ku civaka Kurd bi fikir û ramanên xwe yên cuda dikare li gel hev be. Tevî hewldanên faşîzane û xêrnexwaz jî civaka Kurd peyamên xwe bi aşkere li qadên Newrozê da piştgiriya xwe ya ji bo çareseriyê destnîşan kir. Kurdan li qadên Newrozê bi al û sembolên xwe yên cuda mil bi mil govend gerand û tevî hemû cudayiyên xwe yên bîrdozî, rêxistinî û siyasî peyama yekrêzî û yekîtiyê da pêşeng û partiyên xwe. Lewra Newroza îsal him ji bo dost û hevalan him jî ji bo dijmin û xêrnexwazan mîlad e.